هێزên Kurdî li Kobanê derbeyên mezin li terorîstên Daişê didin û ew çekdar bi paş ve direvin û vê sibehê jî balafirên hevpeymaniya navdewletî du caran navendên Daişê li bajêr kirin armanc û ziyaneke mezin gihandine wê rêxistinê. Serkirdeyê meydanî yê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê dibêje ku beşê herî mezin di destê hêzên pêşmerge û YPG de ye û diyar dike ku wan planeke hevbeş bi hevkariya şervanên bajêr ji bo rizgarkirina Kobanê danîne. Emîd Şewket Mizûrî serkirdeyê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê ji malpera Partiya Demokrata Kurdistanê re îro ragihand ku hêzên Kurdî li bajarê Kobanê li ser şerê bi Daişê re yek helwêstin û dazanîn ku hêzên Kurdî karîne beşeke din yê bajêr rizgar bikin û ziyaneke mezin gihandine çekdarên wê rêxistinê û hin cibilxane û hejmarek ji çekên wan desteser kirine. Wî rayederê pêşmerge her wiha ragihand ku rast e pêşketinên me li bajêr bi awayekî nebilestê ji ber ku em şerê kolanan bi wan terorîstan re dikin lê me serkeftinên baş bi dest xistine û niha beşê herî mezin yê bajarê Kobanê di destê me de ye. Her wiha navenda YPG di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wan terorîstên Daişê paş de birine û di şer û pevçûnên herî dawî de 11 terorîstên Daişê kuştine. Her wiha di wê daxuyanî de behsa şerê eniyên başûrê Rojhilat û başûrê Rojavayê bajarê Kobanê û li ser rêya Helebê dike û dibêje ku hêzên Kurdan çekdarên Daişê têk şikandine û ziyaneke mezin gihandine wan û li gorî hin çalakvanên bajêr ku rewşa sivîlan û jiyana wan di nava bajarê Kobanê de ji ber nebûna xwarinê û dermanan her wiha xizmetguzariyên tenduristiyê gelekî xirab e. Ji aliyekê din ve balafirên hevpeymaniya navdewletî di sê rojên borî de 20 êrişên asmanî li dijî pêgehên terorîstên Daişê encam dane ku 5 caran li Kobanê û derdora wê hatiye encamdan. Li gorî daxuyaniyeke fermandeya hevbeş ya operasyonên hevpeymaniya navdewletî tevahiya êrişên ku li Sûriyê hatine encamdan li Kobanê û derdora wê bûye û di encama wan êrişan de pêgeheke Daişê hatiye ji nav birin û 3 çeperên din û yekîneyeke mezin jî rastî ziyanê bûne. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.